Gefên dagirkeriyê Felemez Ulug. Ev demeke bi gefên şefê rejima faşîst Erdoğan re li dijî Bakur Rojhilatê Sûriyeyê bi awayên cuta êrişên artêşa Tirk zêde bûn. Bi van êrişan re dewleta Tirk çeteyên ku ji deverên cuda berhev kirine nêzî herêmên Minbic û Til Rifatê bicî dike. Dewleta Tirk a dagirker êrişên xwe yên li ser herêmên xweser ên Bakur Rojhilatê Sûriyeyê zêde dike. Li gel van êrişan ji bo tevgereke dagirkeriyê ya li ser herêmê jî di nav têkiliyên qirêj de ye. Şefê rejima Tirk Erdoğan di her fırsatê de ji bo vê êrişê di qada navneteweyî de di nav lêgerîna piştgiriyê de ye. Erdoğanê ku ev rojev di civîna NATOyê ya li Madrîdê jî kir mijara bazariyê nahewl dite biçe İranê. Hevdîtina ku di 19 tîrmehê de pêk pê buwateye obzanebûn ev roj hatiye hilbijardin. Divê bêzanîn ku dewleta Tirk di destnîşankirina dîrokê de wisa ji rêzê nafikire. Lewma ji bo hevdîtinê hilbijartina roja 19 tîrmehê ku di heman demê de roja salvegera şoreşa Rojavayê ne tesadüf e û ji rêzê ye. Bi hilbijartina vê rojê re dagirkerên Kurdistanê dixwazin peyamên nû bidin Kurdan. Ji ber vê yekê hevdîtina ku li Taranê pêk pê giring e. Li dijî van gef û êrişên dewleta Tirk di qada navneteweyî de heta niha bertekeke wisa cidî de neketiye holê. Her çendî hin nêrîn hebin jî divê pêkhateyên herêmê pişta xweban gotina nerm û germ nekin. Cîhana Rojavayî de dost û mitefîk nînin berjewendî hene. Lewma hemû welatên ku xwe Rojavayê Kurdistanê wek dost didin nîşandan dema berjewendiyên xwe li dijî dagirkeriya herêmê de bibînin û piştevaniya dewleta Tirk bikin. Me di êrişên ser Efrîn, Girê Spî û serê Kaniyê de ev awayekî zelal dît. Ez wê baweriyê deme ku pêkhateyên herêmê bi sazî û rêxistinên xwe ve jî di ferqa vê rastiyê de ne. Bi rastî gel welatên Rojavayî li herêmê aramiyê dixwazin û naxwazin bin perçeyek van êrişan divê statuya rêveberiya xweser naz bikin. Tevî ku zêdetirî 10 sal li ser şoreşa Rojavara derbas bûye û li vê qadê pêkhateyên herêmê bi awayekî aram di nav hev de dijîn jî îradeya vî gelê di qada navneteweyî de nayê nazkirin. Bawekî fermî nenazkirina rêveberiya xweser û statuya herêma Bakur Rojhilatê Sûriyeyê dihêle ku dewleta Tirk wisa bi hêsanî êrîş bike. Dewletên Rojavayî bi van êrişên dewleta Tirk armanc dikin ku Kurdan bikişînin xeta xwe, yanî mirinê nîşan didin û dixwazin bi tayê razî bikin. Ev hewldanên derveyî nirxên civakî her çendî ji aliyê hin aliyan ve werin rexnekirin û şermezdarkirin jî di xetên giştî de wek siyasetek ser îrada gelên herêmê tê ferzkirin. Diyarê ku Mersa Giştiya Rêveberiya Xweser û Bakur Rojhilatê Sûriyeyê van gefên dewleta Tirk a dagirker û lîstikên di qada navneteweyî de tên lîstin başxwendiye. Lewma çend roj berê di civîneke xwe de li dijî van hewldanên dagirkeriyê li seranserê Bakur Rojhilatê Sûriyeyê rewşa wer te ragihan. Rêveberiyê êrişên domdar ên dagirkeriya Tirk ên ser Bakur Rojhilatê Sûriyeyê bi bîr xist û bang li hemû pêkhateyên herêmê kir ku li dijî van êrişan xwedî li nirxên şoreşê derkevin. Rêveberiyê diyar kir ku ji bo gel ji van êrişan bêparastin divê hemû derfetên heyî bên bikaranîn. Li gel vê bang li hemû pêkhateyên herêmê kir ku li dijî van êrişan bisekinin. Ev banga Mersa Giştiya Rêveberiya Xweser a Bakur Rojhilatê Sûriyeyê ji bo parastina nirxên şoreşê xwedî giringiyeke mezin e. Lê divê bêzanîn ku parastina şoreşê ne erka pêkhateyên Bakur Rojhilatê Sûriyeyê tenê ye, erka hemû gelê Kurd aliyên demokratin. Erka hemû kesên ku alîgirin azadî û aştiyê ye. Ji ber vê yekê li dijî gef û êrişên dewleta Tirk derketin xwedî giringiyeke mezin e. Bêyî ku dereng bibe divê li dijî van êrişan dengê azadî û aştiyê bê bilindkirin.